Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im, wek qulingê birîndar ji refan mabim, ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim. Ne tenê sal, me, hefte û roj jî dem diherike mîna çem û kanî. Hemen derbas dibe bê tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Êvar xêrê wan temaşevanên hêja. Ez Mesûd Birûkî pêşkêşvanê bernama Dîwana Roman û Helbestan pêşberî we temaşevanê ezîz im. Di vê xeleka îro de ez ê dereqa yek ji rewşenbîrên me Kurdê Sovêta berê bikim û her wisa li gorî derfet yek du helbestên nemir pêşkêşî we temaşevanên ezîz bikim. Temaşevanên hêja her wisa çi peyamê we hebin hûn dikarin li ser malpera Berbang TV binivîsin em ê kêfxweş bibin. Lê bi kurtî binivîsin ku em derfet bidine mêvanê xwe de ku çimkî bernama me yek kat jimêr e. Û her wisa ji bîr nekin jî bibin aboneyê Berbang TV ku wekî em bikaribin zêde xizmeta we temaşevanên ezîz de bin. Û niha jî berî ku ez xêrhatina mêvanê xwe bikim, ez ê bi kurtî dereqa helbestanê Nemir de were bixwînim. Nemir Bariyê Bala navê wî rastî Bariyê Eliyê Paşê ye. Ew di sala 1937an li gundê Demirçiyê neheya Zengbasarê li Rewanê di malbateke Kurdê misilman de hatiye dinê. Bavê wî Eliyê Paşayê Miho û dayika wî Qaza Ebdoyê Bişo ye. Bavê wî 1943 salê şerê cîhanê duda de çawa şervanekî egîd şehîd dikeve. Dayika wî sala 1982 de diçe rehma Xwedê. Nemir Bariyê Bala piçûktiya xwe de bi bin torê û telîmê birayê xwe yê mezin rehmetî rehme lê bîye apê Hecî Mehmed Emîn de mezin dibe. Bariyê Bala 1958 salê dibistana navîn xelas dike û 1963 salê li Rewanê Zanîngeha Dewletê Pedagogiyê ser navê Xaçatûr Abovyan para dîrokî û fîlologiya bi zimanê Azerî xelas dike. Û 1963 salê li Rewanê 1970 salê li bajarê Rewanê di Zanîngeha Dewletê de karê dîrokzaniyê dike. Dibe xweyê xwendina bilind û dereca dersdanîna dibistana navîn. Û 1975 salê li nehiya Zengbaserê dibe dîrektorê dibistana navîn. Û 89 salê şerê Qerebaxa Çiya de tevî hemû Kurdên misilman ji Rewanê bi darê zorê bar dike û tê Respublika Adirbecanê li bajarê Bakiyê di neheya ser navê Neriman Nermanov dîsan karê xwe dibistanê navîn dike. Û 1999 salê Bariyê Bala tevî malbata xwe bar dike tê welatê Qazaxistanê û li bajarê Almatayê dimîne. Û 2022 salê li Almatayê diçe rehma Xwedê. Û em careke din jî dibêjin bila rehma Xwedê lê be û ciyê wî behişta dinê be. Serê malbata wî û gelê Kurd sax be. Mijara helbestên Nemir Bariyê Bala cuda cuda ne. Lê helbestvan piraniya helbestên xwe de nêqîka hîmlî datîne ser welatheziyê, hub û hezkirinê. Em vê îdiya wî bi helbesta Kurdistanê de gelekî fire û zelal dibînin. Nemir wiha dibêje, Ge sêfîl bûm, ge kasil bûm boyê huba te, bûm kizik her gav heliyam ez seba te. Por spî bû serê ziman tim navê te. Roj bihata min bidîta azaya te. A niha jî ez ê bi xêrhatina mêvana bikim û daxwaz ji hevalê rêjî dikim kerema xwe mêvanê me derxe ser ekrana Berbang TV. Êvara we ser xêrê bin. Xêr ser çawa. Xêr ser çawa birayê min xêr ser çawa. Xêr ser çawa. Çawa baş in. Em dirê zav razî ne Xwedê saeta we re ve saxî silametiyê we re dixwazin saxî silametiyê programa we re dixwazin hevalê Serhat Dewrêş Serhatî dixwazin we gişka re bextewariyê dixwazin. Zewracê me dubare xêr hatine bernama me. Ez ê yekser biçim cem Meta Asya ku xwişka Nemir Apê Barî, Bariyê Balan. Metê can dubare hûn xêr hatine Metê can. Xwedê kurê we vêle, Xwedê we zav razî wekî û programa birê me dibin. Zav razî me. Kanî Metê can, saeta we baş e? We razî. Gerek saeta me baş e. İnşallah her baş bin. İnşallah her baş bin. Zav razî me. Dengê min baş tê we Kerem Metê Erê baş e dengê we jî rind tê baş e hemû tişt baş e. Metê kerem xeber de derek birayê xwe Serhed ya birayê xwe de destpêkê xeber e. Bavê min çû şê. Kerem ke Metê can hûn çi dikarin dereqa nemir apê bariyê bala de bêjin wek xwişka wî. Birê min jî hesalî bû. Barî hesalî bû ez jî 5 salî bûm. Bavê me çû şêr Birê me 16 salî bû, diya me birê me em xay kirin. Birê me xanê barî da xwendinê, orta mektebê de da xwendinê, paşê nistûtê xwendinê birê me em xay kirin. Navê navê birê Navê birê min Barî Bariyê Bala. Navê birê te ku hûn xay kirin navê Mehmedem ye, Mehmedem ê Eliyê Paşê. Hecî Mehmedem. Hecî Mehmedemî. Em xay kirin. Em 37 salê kurmancak sor kirin. Apê me naxaga bû kurê apê min jî me'lum bû şeher de. Apê em xay kirin. Me de Hûn aksor kirin yanî. Em nehatin aksorî netiye. Rewanê de mane. Rewanê de mane. Bo yekê ku 30 kîlometre ji sinir dûr bûn hûn nehatine aksor kirin. Şehir. Şeherê Yêrêvanê. Ama Yêrêvanê şehir nefêza şehir. Min xwe gabû em xwe 40 mal xwe kir. Metê can çi yanî çi tesîrê lê kir, çi bandorê lê kir emelê bûye apê bariyê balan di nava koma bira de bû helbestvan yanî werin hinekî dereqa Pênc xwe pênc bira em pênc bira xok bûn. Birê me em xwe kirin Mehmed Emî Elî Paşa em xwe kirin Hecî Mehmed em xwe kirin. Dereqa bê barî de xeber de dereqa Birê min gelekî merivek boş bû merivekî heypûliqçî bû. Her derê de jî birê min çû birê min î şayî Barê Metê can çi tesîra nava koma bira de belê çi tesîrê lê kir ku di nava koma bira de tenê ew bû şaîr de bû helbestvan de dikarin hinekî destpêka helbestê wî de şiîrê wî de Birê me ye. Mehmedemî êla Metewî Mehmedemî birê min dibihîst. Mezinê me ew bû lê ew jî xwendiyê me bû. Birê sewa çi bû şaîr? Birê te sewa çi bû şaîr? Baş e. Çima ew bû şaîr? Metê can çi bîranînê dereqa remelê bi apê barî de hûn dikarin bêjin? Çi bîranî çi? Ez dixwazim hinekî zêde Mesela hûn ço mezin bûn. Mezin bûn da birê me em mezin kirine bavê xwe me nedîtiye. Baş e. Baş e. Melê can zev razî me hûn dubare û xêr hatine. Ez ê biçime cem kurapê xwe yê hêja birêz Evdile. Hûn dubare xêr hatine kekê Evdile. Hûn wek biraziyê wî çi dikarin dereqa Remelê vî apê barî de bêjin kerem kin guhdariya we dikim. Belê apê barî apê barî me tam qise kirine lê ez dixwazim ne lê ez bêjim apê barî xwendina bilind û vê înstîtût xelas kir şehrê Yêrêvanê yanî hela ku înstîtûtê de dixwend wê dewrê de Çend em bêjin şêr nivîsîbûn. Çaxê şêr û çaxê nivîsîbûn 61 salê qazêta Riya Teze de şehîrê wî derketibûn. Ya ew em bêjin şehîrtiya şahîtiya wî ya ji wê dewrê de dest pê kiribû. 61 salê de dest pê kiribû. Û kar û xebata wî boy milet bû, boy Kurd û Kurdistanê bû. Tenê şev roj dê wî Kurd e. Apê Barî çatek gava dinê apê berê li şeherê bajarê Bakê wira jî Prezidentê bû. Vîce prezidentê mala Kurda bû. Ji wira neyalê bi malbatê ve hate Almatê. Almatê jî boy Kurd Kurdistanê boy Kurda kar û xewata wî tenê boy Kurd Kurdistanê bû. Me elimtiya vira zaroka dikir. Bi tund civînê em diçûne civîna apê barî her tim nava civîn de bû. Em baş îro Çîmkent bû, Cambûl bû, her derê diçûne civîna de. Belê kerem ke. Yanî kar xebat apê barî boy Kurd Kurdistanê bû. 11 kitêb nivîsîne. Yanî kitêbê wî gişk cî de hatiye nivîsarê. Ser kitêbê de min dixwast pirseke bikim. Yanî hûn wek biraziyê wî we hogirtî jî kiriye. Yek ji wan gorî ku ez min bihîstiye û aliyê Wezareta Rewşenbîriyê li Başûrê Kurdistanê ve hatine vexwendinê û çûna we ya li Başûrê Kurdistanê hinek dikarî berfire me û temaşevana re şirove kin. Belê belê. Em 2014 salê me asisiya em çûne Kurdistanê. Civîna şeherê bajarê Duhokê civîna rewşenbîra bû. Em Temaşevanê hêja diyar e Disa aweke teknîkî çêbû û ez hêvîdar im hevalê rejî bikaribe ew ka teknîkî çê bikin. Ez ê di navberê de helbesteke Nemir Bariyê Bala bixwînim û ez Navê helbesta wî ez ê hemiyan bibim rasî. Tenê gişkî bidine min de ez ê bikim hewar û gasî. Zimanê min mekin winda ez ê hemiyan bibim rasî. Nasnama min nasnama min înkar mekin kan xeznêt min talan mekin dergê xêrê li min vekin ez ê hemiyan bibim razî. Zîndan hepsa kilît bikin, çek û sîlaha hûrxaş bikin, azaya min pîroz bikin, ez ê hemiyan bibim razî. Sînorê kevnar teze bikin, navê qelem qebûl bikin, dost û biratiya min re bikin, dost û biratiyê min re bikin, ez ê hemiyan bibim razî. Dilê min ê dilê min dilê min kirine çar par, bizelqînin bikin yek par, ez ê hemiyan bibim razî, ji vê dinê bikim firar, ji vê dinê bikim firar. Ew jî yek ji helbestên nemir Bariyê Bala bûn. Belê dengê min dengê min tê wedin. Dubare xêr hatine. Hevalê İsmail Bira İsmail em ji şarê Hewlêrê Belê belê. Kerem kir problem. Dikarin bin? Belê. Dengê we hinekî tê birîn de kerem kir. 305 kîlometre bin. Roja paş belê civîna Reşîdê dünyayê bû ji Temaşevanên hêja diyar e îro ewa teknîkî heye hinekî carcarna tê birînê û ez hêvîdar im. Teknîkî çêbike û ez hêvîdar im wextekî nêzîk de bê ewkirinê de û di navberê de ez ê helbesteke nemir bariyê bala bixwînim û helbesteke evîndarî ye li ser Remedêviya Qanûn Kulfeta xwe gotiye û ew helbest 1906 salê xanima wî ye pir hezkirî Dîlbera Bala diçe rehma Xwedê. Ew qewimandin ser ruhê helbestvanê nemir şewateke gelekî kûr dihêle. Ew çawa bê jî ji rebê jorîn dixeyide. Dest ji nivîsarê dikişîne. Wedê xwe tenê di nav xem û xeyala de derbas dike. Lê hogirê wî pir hezkirî nemir Şemîlê Esker, Kinyazê Îbrehîm, Huseyînê Kurdoğlu û Ehmedê Heqo bi halekî pir giran wî ji şînê derdixin. Ew bi dilekî kasilî pir westê dîsa dest bi nivîsara xwe dike. Û ew helbesteke Belê. Kerem kin. Em dikarin dikarin biaxivin erê? Belê kerem kin. Dengê we tê kerem kin. Erê bi tun ya ji Kurdê rewşenbîrê Kurdê dünyayê hatibûn. Wira apê barî gilî dana apê barî apê barî çend şeirê xwe gotin. Şeira ku hatibû gotinê ekê xûnxwar bese Kurdan nebarîne bo ser zarokê Kurda. Wê de kêleka min generalê Berzaniyê nemir rûniştibûn. Min nihêrî ku ew digirî. Min got keko çima tu digirî ev çima tu digirî got kekê barî nivîse ku isa nivîse bêjî wê demê de nebiye bû. Yani apê kekê barî boyî Kurd û Kurdistanê em bêjin gelek gelek gilî dilê dişewitî. Yani ez vê epîzodeke bavê min şande rehmetî bê bavê min şande hecê apê barî gotam got tu dixwazî wekî ku ez dilê min de tiştek ez çûmê rehma Xwedê tiştek dilê min de neçe. Min got bêje çi bî? Got ez bavê te şandiye hecê. Lê tê min jî bivî ev jî heca min e. Kurdistan heca min e. Me got kekê barî eqa wê tune, problema wê tune, em ê herin hezkirina Xwedê. Rastî jî bû qismet Xwedê daye. Xalkê Rebê Jorîn isa dûz kir ku İsmail Silêmanî me re vîze şand, em wê vîzayê ve birîn çûne Hewlêr, Hewlêrê çûne Duhokê, wira apê barî rastî jî mukefet dana apê barî wira û 22 roja şûndatir em hatine cakanê bajarê xwe Almatê. Yani dixwazim bêjim ku kekê barî heta dawiyê jî isa boy Kurd Kurdistanê dinivîsî, boy Kurd Kurda dinivîsî, boy Kurd Kurdistanê fikra wî ew bû tenê. Belê dikarin pirsa bêjin ez dikarim cewaba bidim kerem kin. Belê. Kerem te bibînin. Hûn dikarin helbesteke nemir apê barî bixwînin ji me û temaşevana re. Helbestê anarê anarê bariyê anarê bariyê bixwîne helbest hazir e kerem kin. Keke Keke Abdullah hûn bên vedanekî bikin ez ê biçime cem Kekê Oner, Kekê Oner hûn jê dubare xêr hatine. Kerem kin xwe bidin nasîn. Serçava, serçava. Aha. Xwe bide nasîn. Ez kurê bariyê bala me, kurê wî biçûk im. Navê min Anar e. Em du bira bûn. Birê min ê mezin çû rehma Xwedê. Naka Rahmet mirîye baba. Derax bavê xwe ez çi dikarim bêjim. Bavê min ça bav bavekî pir baş bû. Yanî çi ku destê wî dihat boy me dikir. Çend berhemên Nemir Apê Barî hene pêş ku helbestê bixwînî. Çend berhem, çend pirtûk heta niha hatine çapkirinê û çend pirtûkê bêne berdest hene ku nehatine çapkirinê. Herem Roja îro 10 pirtûkê bavê min derketine, ça hatine çapkirinê. Kitaba wî ewlîn 1971 salê nizanim tê kişê nayê kişê navê wî Dinya min e. Ermenistanê derketiye pirtûkekî çûçik e. Ermenistanê derketiye bajarê Yêvanê. Kitaba tu da 1994 salê Azerbaycan da bajara Bakê derketiye navê kitabê ku de herim. Sewa çi navê kitabê de herim? Wextê şerê Qerebaxê dest pê bû 88 salê. Azerî bar kirin çûne Azerbaycanê. Filê Azerbaycan hatine welatê xwe, hatine Ermenistanê. Em Kurd ortê de man. Em nizanim em ku de herin. Parek çû Qazaxistan, parek revî Azerbaycanê, parek jî çû Rûsyetê. Yanî em Kurd bûne sê tîra, sê para. Seba vî jî navê kitabê ku de herim. Paşê kitabê Kulî Çilmisî Ew jî 2001 salê derketiye û ev kitaba Kulîlkê Neçilmisî 10 bûyer bi alîkariya Şamîl Hejar Hejarê Şamîl derketiye Qirgistanê bajarê Bişkekê Zerdeştê Kal Ermenistanê derketiye bi alîkariya bera Nûrê Serderyan ev kitaba Zerdeştê Kal Dayîk ev kitaba wî jî dîsa bi alîkariya Hejar derketiye ev jî Qirqistanê bajara Bişkekê kitaba wî Ûrisî Ermenistanê Ya и одинокий голубь ez û ez û kevotka tenha ev jî bajara Yêrêvanê Ermenistan derketiye Nûrê Serdaryan bi serkariya Nûrê Serdaryan. Tawa wî dîlbera min bajara Almatê Qazaxistanê hatiye berdanê. Ser vî kitabî bi alîkariya Hejar lê ser vî kitabî ser wan şêra helbesta ez bavê xwe em 5 sal me em xebitîn. Bavê min Kîrîlî dinivîsî. Min nivîsarê wî gişkî ser kompûterê dikir derba welgeran de Latinî. Ya nîşan kırdı kitabı nîşan. Er, kitabı. Dilbera min. Nîşan kırdı. Naka ez bêjim çend salê der. 80 salê derketiye. 2008. Ah. Kitabekî bayê min Kurdistanê derketiye. Şehera Dahokê bi tîpa Kurdiye lê bi tîpa Erebî nivîsara Erebî hatiye nivîsandin. Ev kitaba jî bajara Almatê bi redaktorîya min derketiye Dilê Şikestî. Kitabê deha ye. Em ser vî kitabî jî pir xebitîn. Kitabekî bayê min jî hazir e, kitabê 11 lê hinekî madî problem seba hebûnê me nikaribî em berdin. Îzna Xwedê, hezkirina Xwedê saleke din em ê vî kitabî berdin. Navê kitabê yê bibe Teyr, Teyrê Baz. Seba ku em Kurd Va hemû wek ewekî Simbola me daye. Belê kerem kin helbestek Mehmedê Gapê barî me û çavan me re bixwînin. Ez vekirî bêjim helbesta dîlbera min ez ê nikaribim bixwînim. Ez ê bixwînim. Lê min nayê. Ez ê helbesta Ax Felek bixwînim. Baş. Erê. Ax Felek, wax Felek, bê tipar Felek, tu siyar em peya te nagirin Felek. Em hene, em dijîn, dizêrin Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Neyar hat, hebûn bir, şa bûyî Felek, em kaliyan, naliyan, seqirî Felek. Zar maşiyan, dê giriyan, nehatî Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Kasil bûn rêciyan dûmeka Felek, Afrîka zengê reş aza bûn Felek. Netirse xemêt me sivik e Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Dîsa bixwînim. Tev Tev milet bûn xweyî mal rusqet Felek, erd yê me em mane bêwelat Felek, em dimirin tu dîsa kifş nabî Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Mirî çûn em zindî pir baş bûn Felek, tirbên me bin tanga pêpez bûn Felek, kanên me neyara kişandin Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Mergên me deştên me davin Felek, mal ya me em tê de firar in Felek, avên me dikişin em tîne Felek, carekî rûyê me bikene Felek. Me Rustem da Sulheyîn da Ingirî da me xanî da xerikî Felek, em binisin em çilmisin nehatî Felek, Carekî rê me bike felek. Helebce tev bû jehr geştî felek. Çûk heliyan em naliyan te xweş hat felek. Mêr mirin keç zeriyan tu kûy bûyî felek. Carekî rûyê me bikene felek. Dîsa bêjim. Erê hinekî dirêj e ez sewa wî pirs dikim. Qasim hat, Seddam hat, doş bûyî felek, Kemal hat, Cemal hat, reş bûyî felek. Teyara em kuştin, te hez da felek, carekî rûyê me bikene felek. Pir dergûş ser berfa qerisîn felek, hêleçan vala man, te xweş hat felek. Xwedê qenc, dostê baş, gir qir bûn felek, carekî rûyê me bikene felek. Şewlê dûr, geliyê kûr, betilîn felek, çemê gur ser me da miçiqîn felek. Bextê me tim reş bû, tu ku yî felek, carekî rûyê me bikene felek. Xwede em dergê xwe avîtin felek, ser erdê em rehet qet nebûn felek. Birîn birînê me axivîn, te kêf neda felek, carekî rûyê me bikene felek. Em Kurd in, qels nabin, bîr meke felek, pêş dijmin ber zulmê narevin felek. Yan mirin yan welat, dev ew e felek, carekî rûyê me bikeve felek. Ez wiya bêjim xwayê min erê ça Evdillayê bira got gelekî welatparêz bû û bi vî welatparêzî ve jî me mezin kir, me terbiye kir. Pirayî helbestê bavê min welatezî ye. Têma welat, têma Kurd û Kurdistanê ye. Ez epîzodekî bêjim. Belê. Wek bavekî çi bandor li ser te hiştiye Remezî Alîparî? Çi tesîra wî, çi bandor li ser te maye? Ser. No aliya welatparêzî de, aliya meriftayî de yanî bayê min her alî ça bav em du bira bûn me re terbiye da. Me jî weke xwe me serê bavê xwe Xwe nizm nekir. Yanî me bilind kir. Me çiqasî karibû ez jî rehma Xwedê birayê min jî me çiqasî ku karibû me navê bavê xwe xebitî ku bilind be. Ekê Birayê me got seva çi? Ewa sevayê yek yanî di nesla me de şayîtî dengbêjtî hebû. Bo wê yekê kalkê me kalkê me yî dengbêj bûye. Kalkê Elî Paşê dengbêj be. Pîrka me Qaz dengbêj bûye. Yek jî îro dilê wan em bêjin gelekî dil şewat bû. Bavê wî zû çûbû. Bavê wî em bêjin bavê got qe bavê min nayê bîra min hakim bavê çax bavê min çax bav nayê bîra min. Bo wê yekê jî em bêjin dilê wî bi bû bi em bi girî bû. Bo wê yekê jî şayîrbûna wî ya zêde bû. Erê dilxem bû. Dilxem bû. Dilxem bû. Bo wê yekê. Kek mirov wexta min berê jê Ev me gotina pêşdahanî bû, her helbestvanekî me yê ku çûne rehma Xwedê ku mirov wexta dereqa wan a tarîxa wan dixwîne, jiyana wan gelekî bi trajediya derbas bûye. Ez wa zanim helbestvanî yanî mirov bi xweşiya xwe nabe helbestvan. Kesekî ku jiyana wî bi zor û zehmetî cefa derbas dike, hûn dikarin hinekî fikra xwe ser vê yekê zelal bikin. Kerem bikin kek Evdil. Belê yanî boyê yekê ku 41 salê bavê çûne şilatir min got ez disa dixwazim biwetlînim wekî ku em bêjin 41 salê bavê çûne şilatir sêwî mabû Gelekî em bêjin ser wê em bêjin kilamê wî şayê şêr nivîsara wî em bêjin ji wê tê pêşda tê him jî de em Kurd em bêjin haye Kurd her wext dilxem e. Boy çi? Boy wê yekê ku bê welat e. Bê welat e bindest e. Ez epîzodekê bêjim apê barî go rokê go em civîna ke me ye dîrektora hebû go em civîn bû em derdiketine devre go dostekî min êrme eva mesela Ermenistanê ye go qilçê wî şimitî go min girt go ku min girt go min girt go go ez min tu girtî tu nekevî go go barî barî tu vî gilî min re nevêje. Ez ser erdê xwe me. Ez dikarim ez erdê kevim jî tiştek min nayê. Tu ser erdê xwe nînî, tu bikevî tê serê te bişkê. Got evî gilî hesab bike şûrek min xistana 10 şûr min xistana got ji wê bazarê çêtir bû. Bo wê yekê jî bêwelatî. Bêwelatî. Yanî te Ermenistanê ve kê derê dive bira bive. Yanî em Kurd bêwelatbûna me welatê me heye, xweliya me heye, miletê me heye. Tenê ew e ku azabûna me tune. Ew bo wê yekê jî em bêjin apê barî helbestê xwe te dît hêçka ew helbest emrê anar dirêj ve ew helbest xwend heqmala xwe di dilê me kubar bû, dilê me şewitî. Çima? Yanî ew nivîsara apê barî nivîsiye dilê meriva gelek xemgîn dike. Bo wê yekê jî ez dixwazim bêjim ku Kurd em ku dibin bibin, em gelekî bimine yek, em gerekî partiya nenêrin, em gerekî tu tiştî nenêrin, em cara ewlîn em boy miletê xwe boy Kurd Kurdistanê em bimine yek. Yekitî heta neyê çêkirinê Şaîrê mezin gotiye, gotiye eger Kurd nebe yek em ê herin yek bi yek. Cegerxwîn gotiye. Bo wê yekê jî em ku dibin bibin, em gerekî yek bin, em pişta hev bin, em bal hev bin, em gerekî yek bin. Partiya em dayne qiraxekî, em gerekî yek bin. Biratî, qewmtî, lêzimtayiya xwe têkne yek. Em kurdîtiya xwe têne yek. Em nebêjin ev ew kurdê Bakur e, ew yê Başûr e, ew Zaza ye, ew Elewî ye, nam çi ye. Em kurd gerekî bine yek. Em nebine yek, em ê rastî jî herin yek bi yek. Bo wê yekê jî Kê derê serokê me dijîn, serokê me gerek gişt yekitiya xwe têkine yek da. Bibine yek da. Ez dixwazim ew xwesteka hemû Kurda ye. Wekî ku em bibine yek da. Bo wê yekê jî Rastî jî şairê mezin gidî ser apê barî diçe, şairê mezin, şairê dilxem yanê Kurdistana azad nedît çû. Em ku gerekî em gerekî em gerekî isa bikin wekî zarokê me bibînin. Em ku dibin bibin em xeber din giliyê sisiya me re dibêjin tu zanî tu ku dijî. Ew giliyê ku divê tu zanî tu ku dijî Avropa Rusyayê ve Kazaxistanê ve kê derê dibe bira be. Ew giliyê ku divê tu ku dijî tu zanî ku dijî ew mêriv mêriv dikuje. Boy wê yekê jî dixwazim bêjim wekî gerekî em bibe yek. Kurd gerek bibe yek. Spas dikim kekê ez dubare hûn xêr hatine. Ez ê careke dî vegerime cem kekê Xuda bira hûn dikarin hinek zêde li ser helbestên Remelî Biyapê Barî de berfireh yani gotin hindî destman de kekê Anar. Ez birê xwe bêjim helba wextê dayika min sax bû dayê min helbestê xwe ku dinivîsî dayika min re dixwend. Pey mirina dayika min şûnda Min ça got kîrîlî dinivîsî, ez jî hê hê hîmî kompîterê dibûm. Mira ku got tu bikar wî şêrê min, helbestê min ser kompîterê berov kî. Min got boy ez binêrim. Ez ê hêdî hêdî hîn bim. A. Û min dest pê kir hêdî hêdî wan helbesta ser kompîterê berov kir. Paşê dest pê kir Helbest xwe dinivîsî gazî min dikir, min re dixwand. Ser wisa dibû ser helbestekî em du hefte, sê hefte mehekî dixeftîn. Gilî kaşa wî nedihat, derdixist gilîkî dinê datî. Me wisa dikir ku her helbestê wî ûris dibêjin bibe şedevr, nolî şedevrekî. Onaka ev şêra Ax Felek min xwend. Ev şêra em bên Kurdê ku welat hez nîne, ew vî şêrî bibîze, ew ê bibe welat hez. Peki Anas, sala. 1996 salê Meta Dîlber çû rehma Xwedê dayika we. Û di nava helbestê de jî mirov dibîne yanî tesîreke, bandoreke gelekî zêde li ser rewşenbîriya Xwedê barî dike. Ew yanî bo hemû kesî jî cihê dayik û bavê taybet e. Gelo çi bandor li we kir? Mirina dayika min serbayê min pir giran rûnişt, zerbekî pir stend. Çend sala nenivîsî, helbest nenivîsî. Sala ku bayê min pir ji diya min hez dikir û şêra Dîlbera min de, dîlbera min de jî pir hezkirina xwe kuşê. Ez ê Paşê ez ê helbesta paşê hêdî hêdî erê ez jî birê min jî me tişkir me got babo no emrê Xwedê ye gunê te çi ye? Tu em ê ça mêrekî baş bî te diya diya me hez kiriye te hurmeta wî xweyî kiriye gunê te çi ye emrê emrê wî haqas be emrê Xwedê bû. Hêdî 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 dîsa dest pê kir Helbestê xwe nivîsî û paşê jî wextê em hatin Qazaxistanê jî me dest pê kir wî de helbestê wî ser kompîterê berev kir. Ev kitavana pirayî pey mirina dayika min şûnda derketine. Wisa. Rastî bira rehma Xwedê cê rehma li vî apê barî ve disa jê meta dîlber cê wan behişta dinê ve rehma Xwedê miliyê me gişka ve. Sala 1996 salê baş tê bîra min de wî çaxê jî bavê min serxweşî û rastî berê biçim helbesta li vê apê barî dîlbera min bixwînim. Ew wek poema ye, helbesteke dûr û dirêj e lê ez ê hindekî bi kurtî bixwînim û berî ku ez biçim helbestê bixwînim hevalê jî kerem ke demê temaşevan bîne ser ekrana ber wan tê temaşevanê me jî nexeyîne em peyamê wan bixwînim. Mele kerem ke. Kerem ke. Kerem ke em dibîzin kerem ke. Belê belê. Meyana Hesen Nadirî xanima hêja meta min Asê Apê Evdile birayê min ê hêja û dilsoz Amar hûn bi xêr hatine. Helbesta dîlbera min helbesta rihê hemû evîndar e. Helbesta evîna nivîskarê Apê Barî Balan spas silav û rêz we jî. Û Leyla çi dergûşî silav û rêz û mêvanê te re. Spas silav û rêzê me jî ji we re bervan têwê jî belê ew jî xêrhatina me we dikin spasiya wan dikin. Diyana Nadirî ji helbesta dîlbera min parçeyekî bixwînim. Paşê em ê niha parçeyek ji Helbesta dîlbera min ya Remezê Gawpê Borî bixwînim. Êvar baş Meta Asya û birayê Anar bi xêr hatine. Xêrhatina we dikim. Xwişka me helbestvana qedirbilind Seyrana Celal divê mixabin qedera me koçberî bûye, her koçberî ye, belê rast e. Û mamoste birêz Derwêş Serhedî divê hezar rehmet li ruhê helbestvanê nemir Bariyê Bala be. Û kekê Mehmet Çakmak wa sihet xweş be dengê dilê we awazê we jî sax be mamosteyê hêja her bijîn silav û rêz silav û rêzê me ji te re kekê Mihemed spasiya we dikim. Ez ê niha helbesta dîlbera min bixwînim. Dîlbera min bêzar boy te dikim ez zare zar Ez şa nabim bê te tu car min nede te gelek tu ye. Hey dîlberê îsaf bike ax kesera min pir meke were xemêm tu bela ke min neqete gelek zu ye. Hey dîlbera nolî gulan dinya ronîk min bû vala te sêfîl kir bariyê bala min neqete gelek zu ye. Hey dîlbera îva siba ro derketiye îdî rabe te bîr nakim hezar tobe min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera min e nazik, dil hinavê min bûne kizik, were barêm bike sivik, min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera bisk, ey dîlberê biska şeke, zulfa berde çava kilke, zû ye karê çûnê meke, min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera min e cindî, şîrîn şerbet him jî qendî, rebê jorîn min ra şandî, min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera min e horî, qirka qemer tijî morî, bê te xurêm bûye girî, min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera nîşa xasî, eslê xwe de zû de nasî, tu koç dikî min napirsî, min neqete gelek zû ye. Ey dîlbera, hey dîlberê eman eman, tav ketiye berê çeman, çavêm rêma were mêvan, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê hêviya te me, bê kelîme benda te me, bê te îdî ez tune me, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê kanî kanî, qewl qirarê te dam kanî, min sar bûne li hev xanî, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê tîra dilî, him bedewî him aqilî, kewa nexşî rind bilbilî, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e horî, qelfe qelfe diçin zerî, bi tunenî halên girî, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê dev bihar e, Newroz hatiye nolî par e, bixemle gaw kubar e, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e canê, min sond xwaribû bi Quranê, em tev herin Kurdistanê, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera xal û xetê, xuluqî ji qudretê, dîtina me çû qiyametê, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera dinya dor e, mirin emrê rebên jor e, bê dor diçî min re zor e, min neqete gelek zû ye. Hey dîlbera min e zane, dil dil dihele ji kerban e, bê te lal bûm zar ziman e, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê hêvîdar im, pir nexweş im, kûr dinalim, min nehêle birîndar im, min neqete gelek zû ye. Hey dîlberê gerden qazê, sûret sor e, dêm gevezê, bê te bengî dil ranazê, min neqete gelek zû ye. Rehma Xwedê apê barî be û metan dîlber carekê cihê wan beşta dinê be. Bi rastî min wexta nefes gelekî gelekî li ser min tesîr kir. Canê sax be te emrê te dirêj be zor spas te re gelek gelek spas Xwedê canê sax bide. Xwedê canê sax bide we û piya mezin e ji ser serê me kêm nekin. Rastîn her helbestvanek dîlbereke wî heye. Tu 350 sal berê çav jî Ehmedê Xanî helbestekî xwe de behsa dîlberê dike. Helbestvanek dîlbereke wî heye û rastîn jî vê helbestê gelekî gelekî li ser min tesîr kir. Ez ez ê niha vegerime cem kekê Anar de kerem ke kekê Anar çi lê gotinê we heye kerem kin guhdarî we. Ez dixwazim helbesta bavê xwe Kurdistan bixwînim. Dibe? Erê bixwîne. Erê. Wadê mala heye bixwîne bêje. Geh sêfîl bûm, geh qasid bûm hiba te. Bûme kizik, her gav heliyam ez seba te. Por spî bû ser zimane tim navê te. Roj bihata min bidîta azaya te. Dil westiya Pir bethal im, dûr im ji te. Dermanê min gerek bînin tenê ji te. Tu ziyaret î, ez koçek im, koçekê te. Heta kengê ez ê nebim mêvanê te. Hogirên baş bikevin hûn jî tev min, Awa şêro miskên danî nav çavêt min, Welat xwezel min maç kira her qurçên te, Kuta bûna rojên min e xem bê te. Çavên min bê hesretkêşim feqet dûrî, Boy tev kurda emir jîne gul û nûrî. Wedê bimirim bila doman bilovînin, Cenga axa te ser tirba min bireşînin. Nareşînin axa te ser tirba min e, Hêsa nabe can û cesed laşê min e. Ruhên bê te debar nake li tu dera, We bifire were bijî axa tê de. Û para duda de mayê min dinivîse, Şikir şikir aza bûye parekê te, Yeqîn ez ê îdî bibim mêvanê te. Ez ê maç kim kevir, kûçik, zinarên te, Hemêz bikim çiya, baniya, berbarên te. Kum kum vexwim avêt kaniyê te ye sar e. Gund bajara mêze bikim kaf kubar e. Hewlêra rind bikim taştê êvariyê, Cem cesedê xwe xas kim xerîviyê. Biêvirim li Helebca dil birîn e, Hêsrên xwe Wah bişom axa meft jehrîn e, Şêr şehîda tevaf bikim yeko yek e, Xaliq alem bikim hîvî tew xwînrêja nolê Seddam ezab bide paşê rêke. Ewladê xwe dikim rica îltîmas e, Weyseta min gelê min ra bêjin ese, Vedibirim Gotinên bînin ser ziman e, defin bikim min bi linga berzan e. Bila bêjin helbestvanê welat der e, mêvan hatiye ji mikanê gelek dûr e. Gulê welat ser min daynin baq û baq e, ruhêm sihk e îdê hatiye mala heq e. Ev ez dixwazim epîsodekî qise bikim wextê min cara yekê bayê min hem jî dramaturg e û xênî wî jî pir nivîsarê wî vekirî jî hene. Yanî em dibêjin roman, piyesa Ûrisî. Ewlê min re Piyesa xwe dilê şikestî ku xwend ez giriyam. Ez giriyam got te gelekî rind nivîsiye. Erê min nivîsara te ez ê wergerim Ûrisî. Erê min xwe xwe re gilî da min got ev hezkirina welê ku bayê min vî nivîsara xwe de daye kifşê Bi gotinê apê Reşo, Reşîd, ez gerek qisa tercüme bikim. Bayê min xwend min giriya, qisa jî ez gerek tercüme bikim, wextê ez bixwînim bayê min gerek bigiriya. Yanî vî ez bikaribim, wî çaxê ez ê bikaribim bêjim ku erê min rastî jî fonksiya xwe qetand, min xebata xwe qetand. Erê. Min tercüme kir, Roj me dîsa hev dît, min got baba naka ez bixwinim bibîze. Min jê re Ûrisî ku xwend bayê min giriya. Giriya got te gelekî rind tercüme kiriye. Min got baba min bal xwend nê danîbû ku yanî ev te ça nivîsiye ez jî bikarim weke te wê hevhezkirinê bidim kifşê. Ev kitaba dilê şikestî, kitaba vî deha de derketiye ev welger. Erê, tê kişê. Belê, belê. Belê, spas dikim zewratî min ez ê biçime cem cem meta xwe bikim. Metê can car gelê xêr hatine. Metê can Çi bîranînê Remelêbî apê Barî tê bîra we de ku îro me ne bernade îro hûn dikarin bêjin. Tek heye ku Çawa jiyan derbas kiriye? Me jiyan me çetin derbas kir lê şikir virê me hebû Mehmedemê em xwey kirin em çetiniyê me. Me gala çetinî jî kişand, me gala başbûn jî kişand beqî birê xwe diya xwe. Birê me bavê me wextê çûnê temam barî dabû bavê xwe dabû Mehmed Emî. Gotû ez ku çûm tenê xebera xwe bike barî. Xwe birê xwe barî barî. Ha gotibû Weysêta weysêt kirin. Gotibû Hecî da gotibû Hecî Mehmed Emîn ez ê wê dinê ez ê heqê barî ji te bixwazim. Binêre barî gerekî xayikî mezinkî bidî xwendinê mêrekî başê ji barî derê. Mêrekî başê jê derê hereyê çûk dayê zartê dibe. Zartê da. Wekî jî em çi bêjin îdî me îdî em jî îdî mezin bûn birê me em rê kirin em zewicandin tew zewicandin tew êşa me tew kişand birê me kişand. Noka me jî heta ku em birê me heve birê me çû jî em dîsa dibêjin birê me em êşa birê xwe dikişînin. Zartiya we ew ku we çi derbas be we mesela û çûne çiya zozana Em çûne zozanê jî me çêrandin me qe jî çêrand feqîrî bû bê ew bû. Belê hinek wan bîranînê aranê û zozanê keremkî bêjin. Em diçûne aranê ez zozanê em dihatine aranê xanî me ke xanî xaniyê me jî qe tune nebûn qe erdê me jî tune nebû vê axiriyê wekî dinê hevekî pak bû me erd jî çêkir me xanî jî çêkir erdê me jî hebû pezê me jî hebû ew ka dirûma me rind bû êdî. Xwedê siyawa mezin a ser serê me kêm neke. Ez ê vegerime cem Kekê xwe Evdile. Kekê Evdile yanî helbestên Remelî bî apê barî bûne stran kilam de. Belê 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 muzîkantê Kurdistanê de çend kilamê wî kirine deng dibêjin. Yanî vira jî heval dostê me hene ew jî Koma Kurdistan kilamê wî ew kirine hazirî dîtine wê rojanê hevalê Îsa re axaftina me bû. Got em ê kilamê apê barî têkne kilam û nava mileta nava gel de bêjin min jî got ser sera ser çavan. Gelek baş e, gelek baş e. Îro yeke tek heye ku we zêdetir yani him biraziyê wî bûne him jî we hogirtî kiriye. Tek heye ku me berê nedîtiye dereqa yani yani bîranînek tiştekî taybet heye ku we bihîstibe yanî jî we hogirtî rê çûne li welêt yanî ji Kurdistanê yanî jî koçberiyê de tiştekî taybet bîranîn heye me re bêjin. Belê, belê, belê taybet bîranîn heye. Hêçka anarê Vedanê ez mirimê şûndatir ser min werkin. Rastî jî wekê ku em wira Duhokê ez bûm, apê barî Tûrike Xweliya Kurdistanê hildabû. Tûrike Xweliya Kurdistanê hildabû. Em bêjin 4-5 roj mabû ku emrê xwe bike. Gazî min kir ne tu zanî. Min got ez zanim, ez nizanim. Zazanim çi çi bêje got bîra te çû. Got na bîra min neçû, girî bîra min neçûne. Bêje golê ne em wekê hatinê te şûndatir tê wê axê weynî ser qebra min tê belakî. Aja rastî jî isa bû. Pey wefatbûna apê min re me bir çû axa Kurdistanê me ser we kir me got bira dilê te hêsiyay ve axa Kurdistanê me ser te werkiriye. Yek jî apê barî apê barî. Temaşevanên ezîz, diyar e disa problema înternetê çêbû. Eger hevalê rêjî kerem ke wê navberê de peyamê temaşevanan bîne ser ekrana Berbang TV ez bixwînim. Yekê min ê hêja birêz helbestvan û nivîskarê me yê qedirbilind birêz Enês Qasim divê dem baş mamosteyê hêja û delal. Em ji dema we jî baş spas dikim û helbestvanê mezin qedirbilind kekê Ayhan Demîr divê rehma Xwedê helbestvan baliyê bala bin, rehma Xwedê miriyê me bin. Li ser kekê Ayhan Demîr helbestvanê qedirbilind divê helbesta mamoste ya Dîlberê dikarim bixwînim. Belê kekê Ayhan dubare silav û rêz bi qasî çend deqe berê ew helbest xwend û li ser kekê Ayhan dibêje ey Dîlbera min gula dinya ronîk min bû vala te sefîl hîşt te sefîl hîşt bariyê bala min neqete gelek dinya. Belê rastî jî wisa ne. Gula Nisêbînê dem baş silav û rêz hûn her bijîn û serkeftin û silav û rêzê me jî bo we Gula Nisêbînê. Belê. Kerem kin dengê min tê we de? Belê belê. Belê kerem kin keke. Îro înternet înternet îro baş naxebite îro duşem e. Înternet baş naxebite bo hêvê yekê jî biborînin bira temaşevanê hêja me biborînin eko ewa ne gunahê me nizanin. Erê apê barî yanî em bêjin zivirandinê ji Kurdistanê hatine min ew qise kir. Emrê Xwedê kirinê şûhatin me bir çû ew axa Kurdistanê ser mezelê wî me pareve kir. Me got wekî ku apê barî tu bizan ve ku gotinê te me cî anîn. Anarê bira ew xand jî ew nivîsiye ew tişta wekî ku axa Kurdistanê ser mezelê min pareve kin. Kekê Evdile yanî gelek cara mezinê me berê de jî ha gotine divê me du miriyê xwe erdekî çal nekirine yanî her em koçber bûne wan welat welat em bêjin geriyane. Ew jî hemû tesîra bêwelatiyê li ser me kiriye. Ez ê vegerime cem kekê Aner de. Kekê Aner wexta dibêjin em bêjin dayik bav tê bîra te çi bandorê li te dike ewa dayik û bavê çi bîranîneke taybet hebe karî hinekî yan tiştekî ku heye nehatiye yan jî nehatiye gotin jî karî birê hinekî. Bavê min ez zava biçûk bavê min ji min Mesela baş cahaltiya wî tişt Evdile ji min rindtir zane. Eger helbestekî bixwînim. Kerem ke eger helbest berdest amade ne helbesteke remelê bî apê barî bixwînim. Erê Urusî na Urusî helbestê bayê min ez bê ne ku tenê Kurdî gelek zimanê din jî derketine bi zimanê Ermenî bi zimanê Azerî hatine tercüme kirinê issa jî gelek helbestê wî bi zimanê Urusî hene. Urusî dibêjin pastroçnê perevod min pastroçnê perevod dikir. Paşê me dida helbestvan şaîra Tatyana Marina Stukalina ewna dikirin helbest. Heta 35-40 helbestê bayê min jî bi zimanê Urusî hene. Û Xêncî vî jî zor spas Nûrê Serdaryan re gelek helbestê bayê min. Bayê min Nûrê, xwişka Nûrê tercüme kiriye bi zimanê Ûrisiyê. Belê, kerem kir. Naka ez kîjan şêrî we re bêjim? Şêrê. Kîjan helbest şêr bi dilê te ye, kerem ke wê helbestê jî bixwîne birayê hêja. Ez ê wê navberê de peyama Keke Alacan, ez ê wê navberê de peyama Keke Ayhan Demir bixwînim. Nivîsiyê min bona rehmetiyê mamoste Bariyê Bala gotarek nivîsî û weşand. Min gelek bernama de cî dayê de. Spas dikim Keke Ayhan Demir. Silav û rêzên me xizmeta me ji we re. Û Kekê Ehmed Baran Barman divê silav û rêz weşan xweş. Spas dikim silav û rêzê me jî we re Kekê Ehmed. Belê kerem ke ew dengê ew mîka xwe ku hate girtin hûn bikarin dengê ew mîka xwe vekin birazin. Gazî karî neke. Dengê hate girtin dengê ku Hadi kerem kerem. Kerem xebitî xebitî ana Xebitî. Ere. A Xelebçe helbesta a Xelebçe dixwazim bixwînim. Roşa dibû ro dikeniya ro direvî Hulk dibû feliqî bûn av û hêrî Xewa şirîn hişyar bûbûn hemû bînber Ketî bûne leç hicre Dîsa xêrşer, Teyrik tu ya baş ledikan xar û beze, tu meqişka çê dikirin hêlîn teze, kew û bilbil melisî bûn ser hêlîna, hirçên xewar derketibûn dora lana. Kêrî bir bir ketibûne herek besta, qas qulinga perwaz dikir nava deşta, berfegula rindê kewrek dikir nazî, sur seqemê xilas dibûn darên tezî. Bahar dihat dixemilîn berroj beyar, koçervana kifş dikirin îdî şûn war, kewaniya raxistibû mijde firdik, Lez dipetin kade, pişî, him jî totik. Pirediya derxistibû kakil, kuncî, kalebava, kalebava jî şa bûna ne nedigirtin cî. Bir qasitek dileyîstin zilam bêxem, Xistîbûn cilên zirav him cilên germ. Dotên esmer mîndaroka dikir qelok, zara eşqşa çêdikirin bûkik, malok. Bistan dê de dihenicîn dergûş bêtirs, bûk xatima jî emrên xwe dikirin qis. Bayê nermik ji biharê danî mizgîn, xorta dişand mala keça îdî xazgîn. Evê demê Seddamê har kire civîn. Ferman da nolê kelba kire mirmîn. Gilêz derket, derket lê lê hejiya. Razî dên pirpişî ji tev Kurda bûn nerazî. Çev pelmişîn dêm li reş bûn hejiya leqiya. Got ewil Helebce bînin xeza Kurda. Jer reşandin tofan rabû bû hewirze. Kafokû bûn tev şewitîn kevn û teze. Alav, dûman, quloz bûne erşê ezmîn, xêrasîma Nagasakî bûne mizgîn. Xûn bi der kişiya kete çela korta, qîrîn qujîn kete nava keça xorta. Dayîk şaş man, pîra lûvan kirin gazî, bînber heliyan bûne alav bûne kozî. 5000 kes şehîd ketin evê demê, 15,000 bûne dexsû ketin xemê. Ro giriya zerleqiyan gul çilmisîn, behrên bêbin ketin şînê tev qerisî. Çiya banya kirin hewar, bû virtonîk, axê jehir mêt. Reş xemilîn, derî, şêmik. Laş bûne part, kî bûna wan nehat xanê. Hovî Seddam bersîv neda li pêş dinê. Ax, ax, ax Helebce, ax Helebce, wax Helebce, daxa dilê min Helebce, nav xûnê de xeniqî, nav jerê de miheqî. Cejna Newroz boy te reş hat, bê heyf naçî tu Helebce. Kurd tirsek e, ev nebîye, Kurd mexmûn e, kê gotîye? Kurd mêrxas e, ev eyan e, Kurd bedbext e, ev beyan e. Ax Helebce, wax Helebce, birîna dilê min Helebce, bê heyf naçî tu Helebce. Belê, evî helbestî pey komkujiya Helebcê şunda bayê min nivîsiye. Rastî jî, rastî jî Seddam ceza xwe stend. Kurd heyfa xwe jê stend û Seddam nolî tejikî, nolî sakî hate dardakirinê. Xwina van 5000 salî ser erdê nema. Belê. Ez me guhdariya helbestê kir. Helbestvanê Nemir Remelî Apê Barî gelekî kûr û hûr li ser wê nuqtê sekiniye ku ew jana gelê Kurd pêşdahaniye di nava helbesta xwe de baş xwendiye û ewa li seranserî cîhanê ez bawer im her sal tê bîranîn. Yek ji wan welata welatê Swêdê ye. Îro ji aliyê Federasyona Kurdî ve ji hikûmeta Swêdê ve her sal tê bîranîn. Rojek bê ji di cîhanê de wek jenosîd bê naskirinê û mafê Kurda jî bê wergirtinê. Ez gelekî spasiya we dikim. Rastîn bername jî hêdî dî ber bi dawiyê têm. Ez ê careke dî Metê can bername ber bi dawiyê tê eger gilî gotinê we yê dawiyê axiriyê tiştek hene bêjin em guhdariya we dikin temaşevan jî guhdariya we dikin. Bira Kurd bibine yek. Bira biratiya wan bibe yek. Bira em jî na em jî axa xwe de bimirin. Em jî Miriyê me dimirin em axa xelqê de vedişêrin. Bira em di axa xwe de bimirin. Em jî wek welatê xwe de. Rewrasîma Metê can, hûn careke din jî xêr hatine bernama me, ser serê me, ser çavê me re hatine. Xwedê canê sax bide we de, hûsiya we metina, ser serê me kêm neke. Te ew kişa, te bariyê bala ji bîr hanî, te em tew civandin. Xwedê kurê te bêle, Xwedê pêxembera te razî be, Xwedê belkî avekê ser vî agirî da ke ev şerra tune be, em Kurd bibine yek. Belê, rev razî me ji wan gotinê we de û destê we bikin, Xwedê canê sax bide we. Û ez ê vekî bikim Kekê Ebdullah, rastîn ew ka remedî vî apê bara, apê barî mezinê me bûn, apê me bûn, ewa yanî divê bernameyê hakirî berdewam li ser remelê vî apê barî bê zêde berfireh apê barî de em bernama pêşkêş bikin. Eger kerem ke çi gilî gotinê we yê dawî hene kerem kim. Wala gilê me dawî em spasiya xwe re dibêjin zor spas wekî ku îro we ev bernama çêkiriye birê me yê Serhed Dewrêş Serhedî Xwedê jê razî be wekî ev bername îro dûz kiriye. Bira Xwedê Rebê Alemê me te hêçka got rastî jî giliyê me tê dûze cî daye. Bira Xwedê alîkarê Kurda be. Bira Xwedê Rebê Alemê isa bike wekî ser wî agirî da ke dinyayê bibe hê dinya bibe edlayî edlayî û Kurd bibine yek em axa xwe de em herne erê wele amîn û dixwazim bêjim Dereka şaîra de gerekî her tim ahaya bernama werne çêkirinê. Dereka şaîrê ku îro em bêjin. Şaîr werne bîranînê dereka ku em bêjin neyne bîrkirinê. Çimku Kurd em bêjin eva belkî 500 sala 600 sala bindest e. Ev ku em bêjin zimanê çanda me nekiriye çima? Belê. Temaşevanên hêja ya de disa ewa teknîkî çêbû û em hêvîdar in. Belê. Temaşevanên hêja diyar e ewa teknîkî çêbûye. Em ê ta di vê xeleka îro de xatirê xwe bixwazin ji we heta xelekeke din ê bimînin di xêr û xweşiyê de di xatirê we.